Gerdena nazik ji îhanê nede ber pencerê. Bejn û bala te yî tenik tirsim belak jê re derê. Zulf û xalan tu veşêre. Ebr û çavan berbede. Nabî kes vana bibîne û li wana binêrî. Porê zer sor û dirêj qet min nevêt. Balê bidî mîna şitla şox û şengê bejn û bala esmerê. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana Jiyana helbestvan Seydayê Keleş dilovaniya Xwedê lê be yan navî wî ê durist Hisên Mihemed Xelîl Keleş îro mêvanê min kurê wî yê yan nixuriyê wî Kisra yê şev baş Kisra Keleş. Êvara we jî bi xêr û ji temaşevanê te re û sipas ji bo vê Berhema zêrîn te bi me re ew kir û ez têm çavê we. Ez ê li ser Seyda bêjim ji we re. Ji dayikbûna Seydayê. Hey ez bipirsim tu dest pê bik. Zayîna wî kîjan salê çêbû, li ku çêbû, çawa daket bin xetê, ez dixwazim tu vêya wilo bêjî bêyî ez ji te bipirsim. Û rojava. Ez xwe salkê jî bêjim xelas nabe. Bes bi kurtî ez ê wilo ji we re bêjim. Ji dayikbûna Seydayê Keleş Ji dayikbûna wî di sala 1930 de bû. Dema Seyda hîn biçûk bû, cawî bavî dirin be dilovaniya Xwedê, sêwî dimîne, emrê wî ne deh sal dimîne, berê bavê wî diçe, dûra piştî cawî na jî emrî dibine deh sal, Tembîniyê yekî dike dibê tê bibe merivkî me Mele Ebdurrizaq heye li Girgot li Binxetê. Îca bi ker wî çaxî bi kerwanar diçû. Kerwan dihatin Binxetê. Got hûn ê bibin deynên cem wî bera xwendina olî bikin. Ê îca bi wî kerwanî re dadikeve dire cem Mele Ebdurrizaq û xwendina olî dike û gelekî kêfa wî jêr tê û Piştî çend salan teqrîben di daxistina wexta daketî binxetê di sala 1944 de bû. 944. 14 salî bû yanî? Deh salî bû, 11 salî bû hema di wê hedî de bû. Li kîjan gundî, li kîjan deverê çêbû? Li çêbû li gundê wexta çêbû li Bizgûrê bû. Bizgûrê jî bi ser Mêrdînê ve ye. Belê. Gundê Bizgûrê. Yanî ew gundê mala kalkê me wa bû. Piştî wê elmuhim emrê wî dibi deh salî dadikeve bin xetê dire cem Mele Ebdurrizaq li Kirkot nêzîkî Qamişloyê. Belê. Li wir xwendina olî dixwîne. Piştî xwendina olî piştî xelas dike sê çar salan Cegerxwîn nas dike. Cegerxwîn nas dike kêfa wî şeir re tê û kêfa wî na jêr tê. Îca wî çaxî digo wî çaxî melê ê go bi hev re dixwendin. Digo ya tê dej me berdê û ya tê dej Cegerxwîn berdê. Go na welleh ê go dawa welatê xwe dike û ê dawa kurdiniya xwe dike ê wek cegerxwîn in wî çaxî dibê ez ê dej we berdim di rê ca bi cegerxwîn re. Ew cegerxwîn dibin hevalê hev û fetrakê dirêj bi hev re dimînin û kêfa wa gelekî ji hev re tê û îca kêfa wî ji hûnandina helbestê tê, ji nivîsandina helbestê tê. Ew wî çaxî di sala 1950 de bû. Wexta dest bi nivîsandinê kiriye di sala 1950 de bû. Piştî wê 1950 bibûre 1950 gava ki nivîsand. Bi tîpê aramî dinivîsand wek jêr dibên tîpê erebî ew bi xwe tîpê aramî bi tîpê aramî dinivîsand ya bi latînî kurdî? Bi tîpê erebî dinivîsandin yanî wek kurdiniya ava Iraqê bi erebî bes bi kurdî datanî wî çaxî digot Cegerxwîn jî wilo datanî min jî wilo datanî. Piştî vê dawê ew dîwanê Cegerxwîn te dît ewa Kî me ez û ev dîwane çê bûn îca rabû îca got me îca bi latînî îca danî. Got wî jî bi latînî îca datanî û min jî datanî. Îca ji wî çaxî dit. Got min dîwanak çêkir, min pê Seydayê Cegerxwîn kir wilo. Got wilo mulahezatin ji min gotin yanî hostayê wî bû. Cegerxwîn hostayê Seydayê Keleş bû. Yanî wî tewcîh dikir. Wî digot meselana digot di bera şerê te wilo ne xumûtê tune bi yanî yek jê fêm bike silis bin. Ê milet ji mero fêm bike. Yanî got şîretê wî ser xwe wek got ji mir digot me tenfîz dikir. Elmuhim dîwana ewilî çêkir jêr got vêna bişewitînî yekê diçêkî wê îca gelekî xweş derkeve. Di wê dîwana xwe ewilî dinivîsî dejê berdide dişewitînî yekê di dest pê dike. Cegerxwîn jêr wilo got ya wî ya wî bi xwe. Cegerxwîn jêr got. Cegerxwîn wî uslûb jêr got. Ê mane uslûb tu bikê nekê got dest pê bikê ile wê kêmanî hebin. Belê. He. Ê ca mulahezatin jêr got dîwana ewilî ca got çêkir gelekî xweş çêkir. Û Seydayê Keleş gelek xelat jî wergirtin. Wek xelata Cegerxwîn a yekemîn danê a ewel wek digo ew hevalê wî e yekemîn bû ê got tim bi hev re bûn ê got bira bûn yanî xelat dan wî a Cegerxwîn a ewil. Û xelata Mehrecana Kurdî a nehemîn ev jî Seyda wergirt û wesîqa teqdîr ji Mehrecana Şe'r el Kurdî 2001 ev jî wergirt Seyda û wesîqa teqdîr min Multeqa Seqafe fî Qamişlo ev jî 2002 wergirt. Û dîwanê wî ê got Seyda me çap hatine çapkirin. Em û dijmin di 86a de bû. Rêka gel di 81ê de bû. Derdê milet di 93ya de bû. Ronahî di 2005 de bû. Xebat 2006 bû. 2007 wexta Seyda çû ber dilovaniya Xwedê, wefdek ji Kurdistanê hat got em dixwazin dîwana wî em bibin çap bikin. Îca me a Helebçe dawa di 2007 de Kurdistanê çap kir. Piştî wê em wexta em hatin te dît wed'ê Kurdistanê jî nexweş bû. Rabû ez û zarokê xwe me got em ê dîwana ki bavê me çap bikin. A berbang. Mû zarokê xwe me me ew dîwane çap kir û me li mekatibê Kurdî ay xanê îzaaro da û çi cê got ki edebiyatê Kurdî lê hebûn me herkê 10-15 dîwan me ji danîn jêr wê de. Erê. Baş Û pirtûkek jî Seyda çêkiribû gotinê bav û kala. Yanî gotinê pêşiya. Ew jî wî çap kiribû. Yanî ev heft teb'e bûne ew pirtûk bû heşt. A mayî dîwana wî mayî a Baxistan mayî û bîranînê min. Bîranînê wî yanî. Baxistan mayî ne çapkirî. Baxistan mayî ne çapkirî û bîranînê min lê pendên Kurdî ya gotinên pêşiya ew jî hatî çapkirin û heft dîwan. Ew ew jî hatî çapkirin. Ew jî hatî çapkirin. Evana hemû ji pêvî ji pêvî a go wefdek ji Kurdistanê hat û xwest a go em ê dîwanek wî çap bikin çap kirin ê din Ew Helebçe bû. Ew Helebçe bû. Yana ew ê dikiş feqîro ji xwe re çê dikirin. Îca çawa dîwane çê dikirin. Ne muklif bû û feqîr jî bû. Qabê wê wî ji xwe re çê dikir. Wî kom dikirin. Wî xeraze dikir. Te nas kir. Yanî pirê dîwanê wî jî bi destê xwe çê dikirin. Yanî perê wî tune bû ku metbaa jêr çêke û çîk bike. Îca wî pelo pelo metbaayê jêr teb'e dikir. Wî kom dikir û yeko yeko zarokê min jî biçûçik bûn carê herkê radêştin pelkî didanê û dida ser hev û heta çê dikir û piştî wê îca ew qaba wê lê dixist. Yanî bi vî vî karê wek dibe feqîrtî derbas dikir herê xwe. Û ji xeyrî wilo jî ji xeyrî nivîsandina helbestê wa Seyda. Ji xort mota keç fêrî zimanê kurdî dikirin. Yanî digot misteed im ku li Dêrikê el Qamişlo bim, li Dêrikê du xort hebin, du keç hebin ez herim wan fêrî zimanê kurdî. Yanî gelekî ser ziman kar kiriye Seyda û gelek dewre yanî xericandine bi zimanê kurdî. Dilovaniya Xwedê lê bi ka ez ê hinek silav û comment ji te re bixwînim, piştre ez ê hinek pirs bikim. Ji xwe berî ez çê bikim. Sax be. Gelê temaşevana ji ber ku xelek girîng e. Ez bi hêvî min ji xwe hûn li vê xelekê xwedî derkevin, miqate bin û parvekin yanî bişarikînin bi hevalê xwe re zanim hûn ser eşk in lê bişarikînin. Gava me re dibên bişarikîn hûn naşarikînin. Û ters mere bêjim hûn tersî mere dikin. Em kurd wilo nik bes gelkî baş. Ez bi xwe wilo ser eşk im. Gelekî ser eşk im. Carna ez û xwe dikevin qayîşê. Ez ne ez zora xwe dibim û ne xwe zora min dibe. Hema Xwedê min çê me bi. Rojava Muzîk dibê şev baş, Kesra Serdî dibê êvara we pîroz be, Luqman El Elî dibê êvar baş ji te re û ji mêvanê te yê rêzdar re, Xensa Xelîl jî gula ji me re dişîne, Yusra Derwîş, Um Arjîn dibê êvar baş, Yûsif Şêxê Dibê êvara we bi xêr û ya hemû temaşevana. Rojava Mozîk ji mir dibê êvara te bi xêr û bêr bi û ji mêvanê te yê rêzdar û ji hemû kesên amede. Piştre Rojava Mozîk pirsek wî heye dibê ev dîwanana li ser enternetê hene yan na? Xwedê na. Na. Dîsa Rojava Belê fermo kir. Me bi navê wî sefhak çêkiriye, çi helbestê wî, kê gotine, kîja mosîqarî gotiye, Aram gotiye, gelek mosîqar ê ku lehenandin jî me ew jî xistiye sefha wî. Û çi munaseba kurdî hebe, şi'rek Seyda avêtî ser em wê jî dixin sefha wî neşir dikin. Ez ji xwe ez Bes dîwanê wî hîn me elasas. Fermo ke. Elas mamoste ez ê xizmeta te bikim. Ew dîwana wî mane min got ew Rodaw te dît miceledê Cegerxwîn çêkiriye ê Yûsifê Berazî bêbuhar. Me min jêr got min got ez dixwazim ê bavê xwe jî wilo bikim du miceled te nas kir. Ê got divê dîwana 80 jî hûn teb'e bikin. Yanî çap bikin, dora wî çaxî em karin îca bikin mucelled. He. Belê kesra ser de kes. Yanî ana a cem e, a hefta a berbang ez karim wê neşir bikim ji ber ew cem e heyî. Belê, belê, belê. Kesra ser dî dibê dilovaniya Xwedê lê be û Royal Sîrya jî dibê rêz û silav mamostê hêja û delal ji we re hemûa jî rêz û silav û ji kesê ser Facebook jî rêz û silav ji we re. Ez dikarim her car li we vegerînim. Min ez lînkê min ji we re danî hûn karin derbasî YouTube bibin ji we hemûa rêz û silav. Em ê dîsa vegerin dêmek Seydayê Keleş li ber destê Mella fêrî fêrî wek dibêjin zanistê Zimanê olî. Belê. Belê Seyda te got Di xwendina olî xwendî ye. Belê, belê. Ev xwendina olî li ber destê li devera Qamişlo ne? He, li ba Mela Ebdirizaq Melê Girkot bû. Girkot. Û bi vî hawî ez karim bêjim rola Seydayê Cegerxwîn li ser wî hebû, rolek, bandorek hebû, tesîrek Seydayê Cegerxwîn li ser wî hebû di warê helbestê de? Di warê helbestê ji xwe tesîr bi Cegerxwîn bo helbestvan. Yanî tesîr ser ji ber ji ber digot milet miletê Kurd bi helbestê yanî bi êşa xwe bûye helbestvan. Bi êşa ku zilma ku li miletê wî tê ew helbestvan wê êşa miletê xwe derdixe bûye helbestvan. Îca ji wilo kêfa wî gelekî ji helbestê re hatiye ji bo mafê miletê xwe, mafê kurdayetiya xwe. Başê wa neviya Seydayê Keleş jî ji mer dibê êvar baş silav û rêz. Ji te re jî silav û rêz. Ji bavê te re, ji kalkê te re dilovaniya Xwedê lê be. Em ê bên dîsa ez ê dubare bikim, sax be, dîsa ez ê dubare bikim, heft dîwanê helbestan yê Seydayê Keleş hatine çapkirin. û yek gotinên pêşiya ya pendên kurdî û jiyana min yan jiyana min ye yan bîranînê min bi xwe ew Baxistan Wana Baxistan ew û Baxistan nehatine çapkirin bi hêvî me bi hêvî me ku kesnî hebin çi çapxane be çi em çi rêxistin bin karibin çap bikin ji ber ku erkê van helbestvana li ser me heye wacibê wan li ser me heye ez wilo hêvî dikim 2007 de kengî çû ser dilovaniya Xwedê? Di hejdê meha şeşa di 2007 Hejdê goristana Xudûrbek bi axê hat spartin. Hejdê meha hefta hejdê meha şeşa bibûre hejdê meha şeşa 2007 de çû ser dilovaniya Xwedê û li goristana Qudûrbek hat veşartin ne? Belê. Rojava Muzîk dipirsi dibê navê wê rûpelê ji me re bêj a Seydayê Keleş navê rûpelê çî? Seydayê Keleş çî? Seydayê Keleş. Bi Kurdî? Kurdî jî û bi Erebî jî. Dengê wê derket. Ha û dibê dilovaniya Xwedê lê be. Rojava Muzîk dikare binivîsîne Seydayê Keleş. Seydayê Keleş bi Kurdî yan bi zimanê Erebî tu binivîsîne wê rûpel derkeve tu kari lê vegere. Wek me dîsa got Seydayê Keleş, Seydayê Keleş navî wî bi xwe Hisên Mihemed Xelîl Keleş e. Hisên Mihemed Xelîl Keleş. Yanî bavê min jî ji xeyrî navî meselen Mela Hisênê Bizgûrî bû. Li gorî gundî wî ne? Nav Keleş li xwe ji xwe kir û ew jî ew jî ji mala Keleş bû. Yanî kuniya bav û kalê wî jî ji mala Keleş ma. Ez ez helbestekê evînî zê ji ser bêjim û zê helbestek serpêhatina Kurda bêjim. Bêj, fermok. Ser ser derdê me. Seyda ser derdê me gelekî danî. Hengî êş û zulm û zor û ya dijmina û ya xelkê û ya hikûmata got li me kirine û em em penaber bûne avêtî ser me. Ez dixwazim wê helbestê kêfa min gelekî ji vê helbestê re tê û wilo ji nava dilê me ro derdikeve. Fermo ke. Derdê me tev miletê Kurd bi ax û derd in. Vî welatê xwe naxwazin berdin. Ew jî mirov in ne hirç û hov in. Leşker dikin lek, tev li ser me yek, me didin ber hev bi roj û bi şev, ma ev çi doz e, ji me çi dibê? Her kes vê zanî, ew jî vê zanin, li ber destê wan em perîşan in, em têne kuştin û tên birêştin. Bê dexl û bê dan, em bê xwedî man, ka bext û wijdan, ka dîn û îman, ka tevlikuman, kurd man perîşan. Tev me difiroşin bi rengê erzan, ka heqê însan, vaye kurdê me, tev ketin çolan, li welat neman. Em bê xwedî man, Bê zar û ziman, welat vala bû, kes tê de neman. Dijmin û neyar, vaye kurd neman. Ka em ê çi bikin, bo me çi maye? Rêç û şopa me vaye nemaye. Maye derd û kul, ji me re çi maye? Bi ah û keser im, Em bûne penaber, em belav bûne, em çûne her der. Der li me girtin, em bûn pîsnefer. Naxwazin bimrin, em bûne qeşmer. Kes rê nadî me, em herin cem wan. Lê hin camêr in, em bibin mêvan. Vaye gelê Kurd, tev maye zigurd. Li jêr û li jor, tev maye bênan. Ka koma giştî, Kurd man perîşan. Birçî betal in, betal li mal in, me nale nale, em dikin gazin. Bi qîr û hewar em dikin gazin. Em bi vî halî em qet namirin. Kesek ji bo xwe vêya naxwîne welatê me ye lê em birçî ne. Em li welatê xwe yî xêr û bêr û em birçî ne jî. Spas. Xwedê rast e wek ku îro nivîsandî li ser li ser rewşa me yî îro ji xwe wa rojava mozîk dibê erê bi Xwedê em bûne qeşmer sed carî mixabin. Mehmûd Abdallah Koro ji te pê zor spas gelekî xweş bû her bijî ji te re û dîsa rojava mozîk dibê dest û hestên te sax bin kesra Seydayê Keleş ez ji wa ez bixwînim ji te re Îdrîs Hilmecdel jî dibê dilovaniya Xwedê lê be Ciwan Sîno jî Ji Kanada ji me re dibê êvara te bi xêr û ya mêvanê te yî rêzdar. Em ê bên Kazko de Mehmûd Kolo dîsa dibê dilovaniya Xwedê lê bû Yûsif Şêxê dibê dest xweş mamoste Xwedê bik gok serdarên Kurda dengê te her dengê te her serdarê Kurda em ê a evînî jî ka bêj gelekî xweş wek ser rewşa me îro digot ji xwe li serê me dûlo hatiye fermo ka evînî bêjî ja. Şêrînê, şêrîn û gewr û rindê. Şêrînê gewr û rindê tilî ji mûm û findê. Berfa çiya bilindê li ser te dil birînim. Heyva nû derketî tu şêrîn û şerbetî tu. Şemama xetxetî tu dixwazim te bistînim. Ji bîr nakim tu caran bêhtir li nêv êvaran li ber derê xumaran di xewnê de dibînim. Li min bike silavê te dixwazim ji bavê li min neke bo avê ez kuştiyê evînim. Xizêm zêrê hilandî şewqa Wê sitandî, me ser li ber tewandî navê te tim dixwînim. Min go bes e delalê, şêrînê xweş hevalê. Tiştê te go belalê ez ê ji bo te bînim. Pir giran û buha ye, ji eslekî xuya ye, ji xelkê re duma ye dixwazim te bistînim. Spas. Ji te re her bijî û ji bavê te re hezar dilovanî ji xwe keçika te nivîsandî her bijî dest xweş bavê min î delalî bi rastî ez ji keçika te re dibêjim ez û bavê te bi hev re peyivîn axivîn wek xelkê me yê Qamişlo dibêjin ştexilîn wî gava helbestek ji min xwend di bala min de bû ge ez helbest na çêkim xelek na çêkim helbestê Seydayê Keleş min got na wele tu bi vî rengê xweş dibêji nav Xwedê wer ti û ti helbesta bê ji ber ku tiştê dibêji gelekî xweş dibêji. Baş ez ê dawiyê de hew helbestek din ji te bixwazim û helbestek evînî eva anha ji xwe min perçak jê got tu karî ji me re bêji? Mehmûd Abdallah Kolo ji te re dibê zor spas dest xweş. Tu karî ji me re bêji em ê xelekê bi dawî bikin. Eva min destpêka xelekê digot. Ebdilbaqî Osman bavê Hogir dibê êvara we bixêr ji hemû temaşevana re ji te re jî rêz û silav ji we hemûa re. Dîsa ez dibêjim piştgirtiya vê xelekê bigirin bi hêvî me û hevalê ser Facebook rêz û silav ji we hemûa re. A gerdena nazik bêjim Seyda. He? Ez a gerdena nazik ji te re bêjim. Erê ha. A gerdena nazik. Erê erê ille Seydayê min eynê gerdena nazik bêj. Bes zane ew xeta metbe'ê hebû. Ji Rîhanê bû te got ji Îhanê te ew xeta metbe'ê. Ew çi ye? Ew bi xwe çi ye? Ew ji Rîhanê ji Rîhanê. Ha şaştî demek heye. Erê ew sucê metbe'ê ne sucê. Pirsgirêk tune. Gerdena nazik. Gerdena nazik ji rîhanê nede ber pencerê. Bejn û bala tey tenik tirsim belak jêre derî. Zilf û xalan tu veşêre ebrî û çavan bernede. Nabî kes vana bibînî û li wana binerî. Porê zer sor û dirêj qet min nebêt balê bidî. Mîna şitla şox û şengê bejn û bala esmerê. Ev sura bayê seher pê re hezar êş û elem. Vê qebûl nakim tu caran. Ji wê bircê tu derî. Dergevan im bendewar im mal û halê min tu ye Vî dilê seyda ditirsim tu bidî ber xincerê. Min nexe nêv kul û derdan min berê dil tije ye. Ji neyaran pir ditirsim ger biçin koçk û serê. Ev neyar ko te bibînin wê bisojin vî dilî. Tê belakê bo min çêke dibe ko can tê herê. Xet û xalên qelemî dijmin di wa di nabihurin. Pir ditirsim ku ji dest min herê findû fenerê. Bejn û bala tey taze wek çinara zeviyê, nêrgiza sîka zinarê ney û naya deverê. Şerbeta şêrîn ji lêvan ez dinoşim şev û roj, aşiqê bejna bilind im zêr û dir û gewherê. Tu ye hêl û hinera min bi te bawer min heye, min ji kalî vedigerînî 25 salê berê. Te bi lawên Sîna nadim, ne bi Luqmanê Hekîm. Tu ye dermanê dilê min wê bi te ruh vegerê. Seyda dilî wî gelekî geş û xweş bû. Ji xwe netîst kes wê bîne. Ev xebera wî, xebera wî bû. Ji ber ku wilo yanî ev mes xîret û ev tiştê wilo yek ji kê hez dike dixwaze tenê ji çavî wî re be. Ev ji xwe ez ê bixwînim bê ka camêra çi nivîsandî ji xwe Rojava muzîk. Ez ê eva kinî wilo kurt piçekî kurt ez ê wê jî ji ser bêjim. Fermo ke. A hatim te bixwazim. Bêj. Hatim te bixwazim te ji dayîk û ji bavê. Wê perdê tu rake û ber bi jor de tu bavê. Rûniştî me ser cilke û çavên me li rê ne. Kengî tê ji me re bînî ew ê zemzem û avê. Sozek min û te dabû bi hev re em li bîr in. Em rojkê dibên rûlê li kunca bûk û zavê. Qehwakê bi lez çêke bi destê xwe werîne. Ger ko ne tu bînî ko bi destkê be min navê. Hêja ye ko pesnê te bidim her şev û rojan. Nazik û li hev hatiye bejna te ziravê. Her ko te dibînim tevezek tên dil û cergan. Ez pê dihesim ko tu li min tînî xwe navê. Ranazim şev û rojan xeyalan te dibînim. Ger ku te nebînim dikevim pirs û girabê. Eger te nedin min wê şevê nikarim razim. Nefsa wê şevê ez te dibim bê dê û bavê. Spas. Tu sax bû dilovaniya Xwedê lê be. Baş e. Rojava Mozîk ji me re nivîsandiye. Dibê di hizreta bavê wê de dilketim wê keçê de. Gava di ber min re hatî Ji sîngê dil revandî. Da ramûsanek bi nazî Geş kir hêvî û xwezî Dibê ev dibê ev ji me ji we re Ji me re dişîne ev gotinê te Em datînin ser serê xwe wek gulekê Rêz û silav ji te Rojava Mozî. Mehmûd Abdullah Kolo ji xwe dinivîsîn dibê mêvanê te li Qamişlo rûniştî. Na Mehmûd li Kurdistanê ye li Hewlêrê yî ne gerek tu. Xwedê li Dihokê me. Dihok ha bibûre Dihok e rast. Li Dihokê ye Ebdilbaqî Ebdilbaqî Osman Başûrê Kurdistanê belê Ebdilbaqî Osman jî dibê her bijî dest xweş Îdrîs Silmecdel dibê dest û zend sax bin. Dîsa Xinsa Xelîl Gulaj ji me re dişîne ez ê hew komenta biçîn û mê xatir bixwazin. Rojava Mozîk dibê Allah ala cemalil kelîmat Luqman Elî dibê saet xweş mamoste ev şêw û hawê helbestî dibê wek şêwê şêwê seydayê tîrêjê bi xwe Luqman ev seydayên me ê çûne ser dilovaniya Xwedê hemû dikaribê ji dibistanekê ne ew bêtir ew dibistanên olî îja ew bi vî rengê helbestî dihatin gotin ew coş ew xweşbûn ew şêw. A klasîk. Belê belê belê. Ebdilbaqî Osman dîsa dibê dest xweş Neviya Seydayê Keleş dibêje her bijî dest xweş. Spas ji we re. Rojava Mozîk dibê erê welle qehwakê bîn erê ser helbestê. Berî ne erê. Ebdilbaqî Osman dibêje mixabin ez hinkî dereng mam li ser vê zindiya we dibê ji ber ku telefona me nihe û hinek pirsgirêk di e-mailê de hene pîroz be pîroz be telefona te nû. Û Rojava Muzîk jî dibê serê te sax bi mamoste ji te re dibêje. Kesra Serdî dibê we me gelkî dilxweş kir spas ji we re mala te ava Kesra Idrîs Hilmejdel dibê saet xweş. Rojava Muzîk jî dibê wellahî gelekî girîng e ku ev helbestana li ser PDF hene heger keçika te ya kurê te karibe van helbestên Seydayê Tîrêj di pêşerojê de di musteqbel de bikin PDF bela bikin ser înternetê gelkî baş e lê Rojava Muzîk ji ber ku em miletek belengaz in pêxwedî ne ev e xwediyê me hebaya Wê ev nivîsandinên helbestên me nî, helbestvanê me nî kevin, wê parastibana bi rengekî, lê mixabin timî em dibên em bi hêvî ne di pêşerojê de wa be. Baş e Kesra Seydayê Keleş, spasiya te dikim li ser vê şevbuhêrkê. Spasiya we dikim, westêm çavê we û ev derfertek zêrînî bû ku te pê pêk hat yanî. Erk, erk û wacibê me ye ji ber ku em deyndarê wan camêran e, ne tenê Seydayê Keleş, gelek hene divêk em bêtir li wan miqate bin li gorî karîn û imkaniyatê xwe. Ez gelekî spasiya te dikim, serê we dîsa sax be û ez bi hêvî me. Amede me ji tu kesê ku bixwaze xidmetekê ji milet re û ji helbesta kurdî re bike ez Ez alîkar im pê re û ez destê xwe dixim destê wan. Tu camêr i, tu camêr i. Bi rêdana Xwedê heger gi dîwana Seydayê Keleş gihaşt me, heger gihaşt me ez ê hin xeleka çêkim wek xelekê helbestên Melayê Cizîrî ez çêdikim, ez ê hin xeleka helbestî wî jî bêjim bi rêdana Xwedê. Ez ji te re bişînim, soz. Hinek hatin, hinek hatin heger gi ev dîwan li Hewlêrê be ez karim ji Hewlêrê bînim vir. Gelekî hesan e. Ez amade me tu ku bişînê bes telefona bike ez li ku be ez ê bigînim wan. Tu camêr e, tu camêr e, tu camêr e. Divêk em em tiştekî bikin. Yanî her kê li gor imkaniyatê xwe, her kê karîn imkaniyat in. Bi kurdî ka karîn. Her kê wilo piçek piçek mere tiştekî bike, bi hev re mere karê Gelek tişt bike. Baş gelî temaşevana ji we re jî rêz û silav li ser vê şopandinê û mala we ava, spas ji we re û ji mêvanê min î delal re ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Hûn sax bin. Ser ser.